Kuyaniya herî dawiya endama şanda İmraliya dem partiye Pervîn Buldan gihîştiye ber destê me temaşevanê nêja Pervîn Buldan gotiye tê pêşbînîkirin ku ev pêvajo di nava çend mehan de temam bibe heta dawiya hezîranê pêvajo bi temamî bi serkeftî bigîje encamê. Endama şanda dem partiya İmraliyê Pervîn Buldan li Romaya paytexta İtalyayê beşdarî rûniştina îro ya konferansekê bi navê konferansa navdewletî ya azadiyê ji bo Abdullah Öcalan û ji pirsgirêka Kurd re jî çareserî bûye di derbarê pêvajoya aştiyê de axiviye. Buldan gotiye ew li bendêne ev pêvajo di nava çend mehan de temam bibe. Gotiye tê pêşbînîkirin ku heta dawiya hezîranê pêvajo bi temamî bi awayekî serkeftî bigîje encamê. Ev yek hem ji aliyê Birêz Öcalan ve hem jî ji aliyê rayedarên dewletê ve wiha ye. Ev gotinên Pervîn Buldanın. Pervîn Buldan bi bîr xistiye ku wan weke şand sê hevdîtin li gel rêberê PKK Abdullah Öcalan kirine û gotiye jî di her sê hevdîtinan de jî sê têgehên ku Birêz Öcalan diyar kirine aştî, tifaqa Tirk û Kurdan, demokratîk bûna Tirkiye û roşlata navîn bûye. Zêdetir li ser van her sê têgehan rawestiya ye. Endama şanda İmraliya dem partiyê behsa naveroka hevdîtinên bi Öcalan re kiriye gotiye di hevdîtina me ya yekemîn de Öcalan gotiye 5 sal di ser serhildanê re derbas bûn. Sedemên wê jî înkara gelê Kurd qedexekirina nasnameya Kurdan û zimanê Kurdî bûye. Van em neçar kirine ku em serî hildin. Lê piştî 5 salan di 20-25 salên min yên dawî de êdî fikrek çêbû ku ev mesele bi çek û pevçûnan careser nabe. Buldan ragihandiye ku wan naveroka hevdîtinên bi aliyên siyasî re ji Öcalan re gotine û jê re gotine kes li dijî aştiyê ranaweste û ew jî ji vê yekê pir kêfxweş bûye. Gotiye jî Birêz Öcalan gotiye divê Kurd çawa ku ji xwe hez dikin ji Tirkan jî hez bikin ji ber ku em birane. Pervîn Buldan eşkere kiriye ku metna banga 27 Sibatê ya rêberê PKK Abdullah Öcalan bi lehevkirineke hevbeş ya li gel rayedarên dewletê hatiye nivîsandin. Gotiye jî ev ne tenê metneke ku Birêz Öcalan bi tena xwe nivîsiye. Birêz Öcalan gotiye eger li vî welatî dewlet bahçelî hatibe guhertin herkes dikare biguhere. Endama şanda dem partiyê tekez jî kiriye ku hemû hevdîtinên wan yên ku kirine di nava keş û hewayeke gelekî erênî û baş de derbas bûne her kesî diyar kiriye ku ew ê sûdê bikînin pêvajoyê. Pervîn Buldan di berdewamiya axaftina xwe de gotiye ji bo ku Öcalan bigîje azadiya xwe ya fîzîkî jî di serî de pêkhatina şert û mercên xebata azad pêwîst e amadekariyên yasayî bi lez divê bêne cî bi cî kirin û gotiye jî di serdema müzakereyên yekem yên beriya 10 salan de ku dest pê kiribûn ji ber ku Birêz Öcalan diyar kiriye ku ew nikare di şert û mercên niha de bixebite ew birine odeyeke hinekî berfirehtir ya li heman cihî. Lê ew sê kesên din yên li İmraliyê hîna jî di cihekî 12 metrekareyî de dijîn. Ev şert û merc ne şert û mercên guncawin ji bo ku Birêz Öcalan karibe vê pêvajoyê tê de birêve bibe.